billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala seyyidina ve nebiyina Muhammedin Resulillah ve ba'd. Xêşk û birayet rêzdar, silavet Xwedê ser hamiya bin her cihên lê bin, dua dikim Rabbul Alemin xêrê û bereketê bixite nav malê tewe hemiya de û nav xêzanê tewe de û dua dikim Rabbul Alemin taet û îbadetê me hemiya ji me qebîl biket inşallah. Xwedê hez ket bernamê hewe gotara ayînî me babetekê nî evrikeyê bo hewe berhev kirî. Ew jî em dê pisyarekê berhev dest pê keyn ku em bêjinê nizanim ka te jî careke ev pisyara ji xwe kiriye an ne, boçî tu bisilman î? An boçî ez bisilman im? Ji ber çi ez bisilman bûyî me? Erê min îslametiya xwe hema ya min ji dayik û baba wergirtiye an jî qenaetek û baweriyek bo min çêbûye ku ayînê îslamê bi kêr tedbîte ayînê min ez jî ser vî ayînî bi rê ve biçim. Rojiya bigirim, nivêja bikem û sedeqa bidem û xêra bidem û zikatê bidem û harîkariya feqîr û hejara bikem û jiyana xwe ser dîf rênmayên îslamê bi rê ve bibem. Rastî bersiva vê pisyarê bûm bi xwe. Ez wek şexsî bi min qenaet ya çêbûyî ku ayînê Îslamê dîmahîk ayîne Rebbil Alemîn yê li esmana îne xarê. Berî ayînê Îslamê gelek ayînê diyet hatî. Dîmahîk ayîn, dîmahîk dîn Xwedê Teala bo me firê kirî li esmana dînê Îslametî ye. Ew dîn ew ê zal bûyî ser hemî diyaneta û muheymin yanî Ser hemî diyanetê esmaniyê di berî xwe. Ji ber hindê ekem bên sehkênê ku wextê bo min qenaet çêbûye ku ayînê îslamê dîmohîk dîn e, fi'len dîmohîk dîn e û xateme hatî bo hemî diyanetê di berî xwe. Min berê xwe darê êkê ji ayînê ruknê îslametî eve ye ku nîşa me detin lazim e ez baweriyê bi hemî diyaneta bînim, diyanetê semawî. Ew diyanetê ji dev Xwedê Teala hatî. Her diyaneteke hatî li esmanî li dev Xwedê ferd ket ser min ku ji erkanan e, ruknê Îslamê ne ez baweriyê bi hemiyê bînim. Me bawerî bi hemî diyanete heye. Ew diyanetê di Xwedê Teala bo pêxembera firê kirî, kitêb in, pertûkê di Xwedê bo firê kirî. Bo nimûne diyaneta ya Yehûdiyetê ku em dê bêjîn Tewrat, Xwedê Teala Tewrat bo Mûsayê firê kir, Încîl bo Îsayê firê kir silavet Xwedê ser we bin, Zebûr bo Dawûd pêxember firê kir û heke em bên sehkeynê Suhufêt Îbrahîmiyê firê kirî û ji bilî vê gelek kitêb yê hatine hinartin hinda navê to ye digotî û gelekê ji wan jî navê to negotîne. Ev ê navê to gotî gelek gelek dikêm in. Navê çar pênceka wisa digotî. Ji zemanê we ev ê ku navê tona gotî ku Rabbul Alemîn Quran ya firê kirî ku dîmohîk rîsale ye, dîmohîk peyam e, dîmohîk kitêb e. Dîmohîk pertûk e ji layê Xwedê Teala ve bo pêxemberê xwe Muhemmedî firê kirî silavet Xwedê ser bin û bi rêka kê? Û bi rêka Cibrîlî silavet Xwedê Teala ser Cibrîlî bin. Ku Cibrîl emînul wehy e, melaîketek e, Her kitêbeke hat bîtin, her wehyeke hat bi ji dev Xwedê, Cibrîlî ya bo hemî Xwedê ya dev Cibrîl û Cibrîl eleyhîsselam ya bo hemî pêxembera hinartî û gehandiye hemî pêxembera. Ji wana ku Qur'an e Xwedê Teala firê kirî. Vêca kitêbê di berê ev ê hatine hinartin, her kitêbek bo miletekî hatiye hinartin. Bes Qur'an kitêbeke Hindek îmtiyazatê tê de hey. Peyama Îslamê, Rîsala Îslamê, dînê Îslamê, Quran, kitaba dîmahiyê ava ku firê kirî Xwedê Teala. Ev kitêbe Xwedê Teala bo hindek îmtiyazat danê, hindek taybetmendî û xisûsiyat dane vê kitabê ku ew xisûsiyat û taybetmendî û îmtiyazat nebû nedayne çi kitabê xwe, çi kitabê diyê berî wê wê kitêbê. Wek Încîlê, Tewratê, Zeborê û Diyanatê diyê berê. Ji wan bo nimûne heke tu bêhê sehkiya Qur'ana pîroz, tu bêhê sehkiyê dînê Îslametiyê, çimkî dîmahîk diyanete firê kirî, çimkî dîmahîk kitêbe Xwedê Teala firê kirî wek Qur'an, ew tewcîhat û îrşadat û rênma û şerîet û tiştê di kitêbê di berê de hemî nîvişkê wan Xwedê Teala bo me di Qur'anê de kom kir. Ku ev tişte Xwedê Teala çi kitêbê dî da û çi diyanetê dî da we nekiribû. Yanî ev nîvişke, ev rênmaya çi diyanetê dî da ne ne kom kirî ne wekî diyaneta Îslametiyê da kom kirî. Ev ê berê min darê ku ez bijmê ez bi hindê ez bisilman im çinkî xulase, xulaseye nîvişkê rîsale û peyama semawî ye ya esmanî ye dev Xwedê Teala di vê Quranê de û şerîetê Îslamê de kom kirî. Her wisa eke em bên sehkeynê Quran ew kitab e ew weko mebadeyê Îslamê û binema û şengiste û qewaidê Îslamê û Quran ew binema ne, ew Quran e, ew kitab e ew weko Xwedê Teala gotiye ez dê parêzim. Rebbil Alemîn bi sto xwe ve girtî gotê ez dê vê kitabê parêzim, ez dê binema û ez dê şengistê vê Îslamê, vî dînî ez dê parêzim. Ku Xwedê Teala negot bo çi diyanetê diyê diberê û negotiye çi kitêbê diberê, negotiye ku ez dê wan parêzim. Xwedê Teala diyanetê diberê pivîha ve hêla bû. Şerîetê diberê û kitêbê diberê pivîha ve hêla bû. Wekî Rebbil Alemîn bêjtin Înna nehnu nezzelne zîkra we înna lehu lehafizûn. Her wisa ji wan taybetmendiyê di ayînê Îslamê ku Rebbil Alemîn ayînê Îslamê, dînê Îslamê û Quran pertûka dîmayiyê firê kirî, ev e pertûkek e û ayînek e yê hemî giştgîr e bo hemî alemê firê kirî. Ayînekê cîhanî ye. Bo hemî cîhanê firê kirî, bo hemî miletayê firê kirî. Pêçewane digel ayîn û kitêbê diyê di berî xwe. Wekî Xwedê Teala dibêjtin, Berî miletê berî Îslamê her kitêbeka firê kirî bo miletekê firê kirî. Ema Quran bo hemî miletê firê kirî. Wekî Xwedê Teala dibêjt, Li kullin cealna minkum şir'eten we minhacan. Yanî her miletekê şerîetê we, kitaba we, rêbaza we, menhecê we yê taybet bû. Ema ayînê Îslamê Xwedê Teala dibêjtin, Tebarekellezî nezzel furqane ala ebdihî liyekûne lil'alemîne nezîra. Yanî we ma erselnake îlla rehmeten lil alemîn. Menhecê pêxemberî, rêbaza pêxemberî, kitêba axir, kitêba hatiye hinartin ku Qur'ana pîroz e ayînê Îslamê ye, Xwedê Teala bo hemî cîhanê firê kirî. Ne bo miletekê bi tenê ku bijnê ereb in. Bo ereba û kurda û tirka û îngilîzî û sînê û korîya û bo hemî miletê cîhanê firê kirî. Ji ber hindê ev ew kitaba ew ku Xwedê Teala parastî. Parastî, tehrîf, guhrîn, texyîr, tebdîl, axiftina mirova neçûye têkelî axiftina Xwedê Teala nebûye di vê kitabê de. Yanî sed sedê ew Qur'ana bi me hatiye hinartin ev ew kitabe gotina Xwedê Teala ye. Ji destpêkê heta dîmahîkê tiştekê bi tenê jî tu tê de nabînî îlla hemî gotina Xwedê ye, xwe gotina pêxemberî jî silavet Xwedê ser bin nekiriye di vê kitaba henê de. Pêçewane digel Încîlê, zehke Încîlê, Încîlê gelek yanî tiştê tê de hatî ne gotina Xwedê ye, yanî Tewratê eyn wasa. Ji ber hindê eke tu bê zehkê kitabê di berê nisxa eslî ya diristayî nemaye. Xwe nisxeka bi tenê jî nîne ku tu bêjî ev kitêbe nisba wê digehîte heta pêxemberî. Ji bilî ku nagehîte Xwedê, nagehîte pêxemberî jî. Belê Quran kitabeke wehîd e ku Rebbil Alemîn firê kirî nisba wê digehîte Rebbil Alemîn. Û her wisa tu sehke kitêbê di berê hemî axiftinê mirova û axiftinê Xwedê têkelî êk, têkelêk bûy. Tarîx û mêjû û axiftina mirova têkeley bû. Ema Quran sed sedê hemî gotina Xwedê ye, xwe gotina pêxemberê jî selawet Xwedê ser bin têkelî Quranê nebûye. Tu vê sehkeyê yanî nisxêt kitêbê berê ku delîl ser hindê gelek nisxeyet hey. Ema Quranê tu lê bigerî, tu dinyayê xirê bigerî, kî ji Quranê tu bixînî, kî rê hat bîte teb'e kirin, çap kirin. Hemî wekî êk in. Herfê tu yê, nuqtê tu yê, zemme û feth û kesre û peyv û hemî wekî êk in. Tiştek guhrîn û texyîr tê de nîne. Kî ji Quranê tu bixînî hemî wekî êk in. Belê tu neşê êk kitêbekê, ne Încîlê, ne Tewratê, ne Zebûrê, ne çi kitêbê diyê di semayê tu neşê bixînî îlla her êkê sed nisxeyê tatî û her êk muxalifet gel ya dî kes wekî ya kesê nîne. Ji ber hindê em bêjinê ev e ew kitaba ew wek ku Xwedê Teala bi me firê kirî û Rebbil Alemîn ya parastî ev kitaba henê û mebadi û qiyemê tu yê diparestî ev e ye wel me kirî ku em ez bêjim ez bisilman im û ez îtîzazê û fexr û şanaziyê bi îslametê xwe dikem û ez dî vê pertûka henê diçim. Belge ser vê corekê Qur'anek hate teb'kirin Peyva minkum, ve atî'ullahe ve atî'ur-rasûle ve ulîl emrî minkum. Minkum tê de nebû. Hafiza ji berkeyê di Quranê hemiyan zanî ku ev e ya xelet e. Rabûn ew nisxe hemî hatine sehebkirin ve. Nehêlane nav xelkî de. Quran Xwedê ya parastî sîngê me de Qurana tê de. Nivîsîn Quran ya tê de. Çi car ev Qur'an henê ne guhrîn, ne texyîr, ne tebdîl nakevîte tê de. Ev e ew dîn e em dînê xwe, şerîetê xwe ji Qur'anê werdigirîn, sineta pêxemberî werdigirîn sala ser bin û ji îcma'a ummetê û ulema werdigirîn û ji qiyasî werdigirîn ev e ew jêder in ev ê wek ku em dînê xwe jê werdigirîn. Ku îcmaa ulema ser vê hatiye kirin. Ji ji ber vê çendê gelê xişk birê rêzdar. Wextê ez bijmê boçî ez bisilman im, ev hemî palder in, ev hemî hokar in, ev hemî ezbab in, ev hemî ew palpişt in, ev ê tu min diket ez bijmê ez bisilman im û ez dîf ayînê îslamê diçim û ez îtîzazê û fexrê bi ayînê xwe dibe. Vêtin tu jî eyn wasa bêjî wextê tu dibêjî ez boçî ez bisilman im, ev ê pisyarê li xwe bike. Ji ber van hokara tu bisilman î. Ev e ew dîn e, ev ê weko çi La ye'tîhil batilu min beynî yedeyhî wela min xelfihî tenzîlu min hekîmîn hemîd yanî tiştekê guncayî ye bi kêr waqi'î têt, bi kêr jiyanê têt, bi kêr civakî têt, gel fîtrata me diguncît, gel civakî me diguncît, bi kêr têt tu bi kî ye menhec û rêbazê, rêbaza dewletê Hemî tişt vêrê dihatî bi kêrime têtin. Vêca babetekî gelekî berfireh e rastî em dê vêrê bi dîmohîk înîn. Em dê bêjîn heta em xelekeke dê em hîn gehînin fi êko dûve Xwedê ji we razî bît. Wesselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh.